Mîlîsên Îranê di fişara xwe de li ser welatiyên parêzgeha Dêrezorê berdewam e, da ku zarokên wan bi neçarî tevlî xwe bikin. Li gorî jêdernexwecihî ji bajarê Dêrezorê ji El Arabiya Nêtre ragihandine ku kiryarên mîlîsên serbî Îranê ve li dijî xelkên bajarê Dêrezorê berdewam e, da ku zarokên wan tevlî xwe bikin. Jêderan eşkere kirin ku mîlîsên serbî Îranê ve tometa rastî bazirganiyan dikin ku ew bacên yên hatine sepandin li ser wan nadin. Armanca wê tometê jî ew e ku ciwanek ji malbata wan bi neçarî tevlî wan bibe. Herwiha jêderan serbar kir ku mîlîsên Îranê di rêya navenda Komîta Hevalan ya Sûrî Îranî re zarokên ku temenê wan jêr 15 salan e wan tevlî xwe dikin. Li gorî ku hatiye ragihandin ku navenda navborî Şaxinû li gundewarê Dêrezorê durustkirine û ew yek jî matirsiyek li cem xelkê deverê durust kiriye. Xelkên deverê wan navendan bi baregehên leşkerî binav dikin. Nexasim ku zarokên di nav wan navendan de cilûbergê serbazan li ber dikin û nîşanên olî li ser piyên wan hene. Xelkên deverê wan navendan bi baregehên leşkerî binav dikin. Nexasim ku zarokên di nav wan navendan de cilûbergê serbazan li ber dikin û nîşanên olî li ser piyên wan hene.